Dem baş guhdarên hêja, guhdarên ezîz, bînerên hêja dema we xweş be, sersala we pîroz be. Ji xwe em ji sala bîsta derbasî 21ê bûn. Em dîsa jî weke bernama huner em silavê xwe ji hemû guhdarê me re, hemû gelê me re dişînin û em bêjin sersala we pîroz be. Sersala 21ê bibe sersala aştiyê, sersala biratiyê, sersala aramiyê ji bo gelê Başûrê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, Sûrî bi tevahî em pîroz dikin vê sersala nuh bibe sersala biratiya gela, sersala mirovatiyê, insanetiyê, sersala xweş be. Belê guhdarê me hêja, guhdarên ezîz, ji xwe jî sersala îro jî ji bo me sersalek taybet bû bi rastî. Ev radya me ji xwe bû sersala wê jî ev derbasî sala xwe şeşemîn dibe, 5 sal li dû xwe dihêle. Wê jî gelek kar û xebatên xweş kirin, gelek karê hunerî, karê civakî, karê siyasî ro bi roj bi gelê xwe re ye. Ji xwe em vê sersala radya xwe jî em pîroz dikin li hemû gelê xwe û li hemû xebatkarê ku tê di kar û xebatê dikin em li wan pîroz dikin. Em vê sersala dengê Dirbêsiyê li we pîroz be, li hemû gelê me pîroz be. Ji xwe bernama me bernama huner îro roja îniyê ye. Dîsa jî saet 5 me dest pê kir. Roja şemê jî saet 6 xwe dubare dike. Hûn dikarin li ser Facebookê û YouTubeê jî li me guhdar bikin. Belê xeleka me îro jî xelekek me got xweş bû geş bê. Mêvanê me îro mêvanekî bi rastî hêja û ezîz e. Mêvanê me tê naskirin kurê bajarê Dirbêsiyê Mihemed Şerîf Baravî tu bi xêr hatiye. Sax be gelek spas ji bo we. Belê em sersala we jî em pîroz dikin, em bêjin ev sala nih li we û malbata we jî pîroz be di nava aramî û aşiyê de. Ji bi navê xwe û navê dost û hevalê xwe em salvegera radyo jî pîroz dikin û sersala we. Em li we jî pîroz dikin. Û hemû miletê Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê em pîroz dikin. Belê ser çavan hatî mamoste ji xwe îro me got sala nihê û him sersala radya me ye. İnşallah em ê aniha ji vir qasî saetekê em ê li hestê te guhdarî bikin, li nerînê te guhdarî bikin, li tiliyê te yî zêrîn guhdarî bikin li ser muzîkê. Belê guhdarê me yê hêja, guhdarê me yê ezîz hûn dikarin em ê hejmara telefonê xwe jî bidin we kesê ku niha li me guhdarî dikin. Hejmara telefona me yê erdî 715 103, hejmara telefona me ya xelewî 0 9 3 7 8 3 0 4 5 6. Hûn dikarin di rêya van telefona jî dengê xwe bigihînin ahlê xwe, xizmê xwe, dostê xwe, mirovê xwe di rêya radya me re hûn silavê xwe bigihînin me û bigihînin hemû kesê xwe. Ji xwe me hejmarê telefonê xwe jî dan we hûn dikarin di van telefona jî li me bigerin. Belê mamoste bavê Cîhad Mihemed Şerîf Baravî niha em ê hema dibêje germa germ em ê tiştek guhdarî bikin. Tamam. Kerem ke. Wez gelek dişim, dişim, dişim Tu bi ser me nakeve, tu bi dil neyarî, neyarî Tu dosta bidevî Wez gelek dişim, dişim, dişim Tu bi ser me nakevî, tu bi dil neyarî, neyarî Tu dosta bidevî Min dil û can te spartina te ji bo çi kubar tu ji min direvî, tu ji min direvî, tu ji min direvî. Wez gelek dişim, wez gelek dişim, wez gelek dişim, tu bi ser me nakevî. Ez pişta hez dikim tu bi qedrê min nizanî. Ev dilê min gelek bo te xemê danî. Ez pişte hez dikim tu qedrê min zanî. Ev dilê min gelek bo te xemê danî. Carek were ba min bêjem tê çawanî Dest pê dû kal kirim zerê tê ciwanî Carek were ba min bêjem tê çawanî Dest pê dû kal kirim zerê tê ciwanî Ma nestena dem bi vê dinê tevdî. Wez gelek dêşim, wez gelek dêşim, wez gelek dêşim tu bi ser me nakevî. Erê, gelek spas. Perçak dijî heye û gumana min yek dijî heye. Me got ji bo mijara strana bêtir em bêjin. Her yekem wa perçak di perça yanî. Belê dest xweş be, saet xweş be. Ji bo tiliyê te jêrîn li ser tembûrê. Spas. Belê mamoste Mihemed Şerîf bavê Cîhad, em dixwazin ji bo guhdarê me hebekî xwe bide nasîn, nifşê nuh te nas bikin. Ji xwe nifşê yekem li Dirbêsiyê rastî baş te nas dikin. Ji xwe gelek kar û xebatê te. Em mezin bûn em kes nema me nas dikin. Em nifşê nuh kes nema me nas dikin. Rast e. Bi salayê rastî hûn bêjin tekoşîna hunerê dikin, di şahiya de di nava gelê xwe de ne. Di şahiyê gel de yanî tên naskirin bavê Cîhad. Kar û xebata me karim bêjim hema ji 25 sal heya 30 salî hebû. Ji xwe di destpêkê de hema ez karim ji te re bêjim sala 87 80 min dest pê kir karê hunerî. Di wê demê ji xwe me li ritmê dixist, ritm hebû. Ji xwe destpêka muzîkê de gava mirov li ritmê dixe Bêtir gavê mezin davêje ro bi ro yanî ritim tişkî bingeh yanî ji muzîkê re bingeha muzîkê ye. Ji xwe serkêşiya muzîkê serkêşiya wê ye. Ji xwe ritim hêdî hêdî me çend sala ritmê dixist ji xwe em ji kê fêr bûn yanî aleta bisqê û tembûrê û muzîkê em ji xwe wê dema hanê mamosteyê me hebûn li Dirbêsiyê mamoste Hesen Bavê Ehmed bû Beşîr Şerîf bû. Ramadan ji bo Slavê xwe jî Slavê min ji wan hene. Xwedê emrê wan dirêj bike înşallah. Ji xwe ew bûn wê demê di di gavak hema me çavê xwe vekir li dinyê ew bûn yanî diçûn kar şahiya yanî şahiyê dawet bûn. Ji xwe ew bûn sebeb ku hiştin hezkirina muzîkê têkeve dilê me. Me jê hez kir ji xwe wê ji wê şexê de heya ana îro ro Ji xwe me jî hêdî hêdî me dest pê kir û em fêr bûn û em çûn şahiya û şahiya û heya îro ro ji xwe îsal çend sal ez nemadim şahiya. Ez nemadim şahiya ji xwe em ana Li kargehê ana kargeha me heye em amûrê muzîkê çê dikin. Belê bavê Cihat bi xwe çend sal bû yanî li ser saziyê dixebite? Te çû şahiya mesela karê şahiya? Ez te dibêjim min got ji 25 heya 30 salî teqrîben me kar û xebat kiriye şahî û dawet a û Salê dirêj in. Me me tenûrek nehişt û me li ber lê nexist li gunda û xweş bû yanî şahiyê berê xweş bûn yanî. Ne wekî ana bi rastî ana Biborînin yanî yanî ke nerîna min şexsî yanî ne wek berê xweşbûna wê rengê wê heya muzîka wê heya yanî ne wek berê ne wek berê ez berê bêtir yanî çêtir min dît yanî. Belê bavê Cihat mesela em bêjin di şahiya de ew ritim hatî guhertin terzê muzîkê. Ana baniya ser ziman ji xwe dema ku ev or ket merselê ket saheyê ji xwe yanî nerîna me Bila qisûrê efû bikin kesê ku ana li orgê jî wan dixin jî negin û ez devdavê wan yan bila bi şaşî ji min fêm nekin. Ji xwe ev ritim. Belê bavê Cihat em gotina te bi şekir dibirin. Hevalê me ser kontrolê bê telefon heye em ê telefona xwe bigirin em ê dîsa werin ser mijara xwe. Elo. Elo merhaba ji te re. Merhaba ser çavan. Çawa ne rehet in? Gelek spas kî bi me re ye? Sersala we pîroz be. Sersala we jî pîroz be. Û biraziyê Mihemed Şerîf ya bara vî merivê me yê. Belê. Ez jî Sînkî me serê Kaniyê Silêmanê Mehsîko me. Ser çavan Silêmanê Mehsîko ser serê me em dê ji. Silavê min gelek jêr heye. Ser çava gelekî bi xêr. Ez heda dikim Sêm çavê te. Cemîê bara va vê ev strana a Seîd Gabarî. A salê kar ji mer bêje bera ji mer bêje. Strana salê. Walla biborîn walla min hafız nekiriye waya biborîn walla. Belê em. Em karin stranek diş ser bêjin inşallah. Em bêjin cejna te pîroz be Silêmanê Mahsîko em te carê tevlê me dibe em silav û rêzê me ji vir heya bajarê Dirbêsiyê tu ji xwe tu li vir î ji serê kaniyê hatî heya vir em gelek silav û rêzê xwe ji te re dişînin. Silavê min jî yer hene ez têm çavê te. Belê daxwaza wî strana salê dixwaze mamoste can. Walla salê xwe muzîka me mamoste piranê yanî em diçûn govend û şahiyê kurdî. Rast. Stranê wilo me me kêm me tanî ser ziman yanî em û ji alîkî di ji xwe amûra bisqê em giş kesê ku ana li bisqê dixe ji ber ku Rehma Xwedê lê be mamostê me yê mezin Seîd Yûsif çû dilovaniya xwe rehma Xwedê lê be rehma Xwedê li mamoste Seîd Gebarî be rehma Xwedê li mamoste Mihemed Elî Şakir be ji xwe xesaretek gelekî mezin bûn sê hunermendê bi nav û deng û mezin Rastî û dibêjê ji dest me çûn yanî belê rast e. Yanî di salekê Ji xwe her sê jî mamostê sereke bûn. Em gelekî xemgîn in yanî lê qedera Xwedê ser sera ser şava. Ji xwe me piranî Stranê Seîd Yûsif me bi kar tanî di destpêkê de wexta ku me em di şahiya de. Şahiya de biborînin yanî ne nû mezinbûnekê yan em em wilo wek medresa wî em dimeşiyan yanî ser ew xeta Belê. We ew tê dimeşiyan. Belê mamoste ji xwe me qala di şahiya û daweta dikir yanî guhertina di ritim de di terzê muzîkê de Çiqo hatî guhertin ji xwe? Yanî serê 100% hatî guhertin. Wezna wezna muzîkê. Wezna wê ji xwe ew rih ê wê muzîkê wexta yanî ritim gelekî sivik dibe rih tê namîne. Yanî dimîne bê rih tiştekî wilo pûç pûç. Muzîka me ana a şahiya û daweta wan Qisûrê nenerin yanî belkî hinek ji me az bibin jî lê ew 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 hestê wilo xweş mere nema dibîne tê de. Yanî tu nikar yanî vê sivikbûna ritimê ritim dikin yanî heya di govenda di govendê de yanî govendê de yanî dîlana kurmancî sirata ritimê dikin 60 yanî yanî heger heger ez qadî kiba mehkema min heba me nivana edam bikirana ê kesê gihana lê wilo lê dixin. Qisûrê yanî biborînin. Yanî ne wilo yî. Mozîk ne wilo yî. Mozîka me hûn mozîka me hûn wenda dikin wilo. Wenda dikin, wenda dikin. Mozîka me çand û hunera kurdî hûn wenda dikin vî rengî. Ne wilo yî. Ne wilo yî. Ana ez karim meselen ez mîna bînim ana bê çawa tê lêxistin, çilo tê lêxistin. Yanî ne wayî yanî bijarê re. Belê mamoste Mihemed Şerîf ji xwe li gorî te şêm ji te fêm kir hêdî hêdî û dibêje muzîka kurdî ji riya xwe derdikeve ji xeta xwe derdikeve. Ji xeta xwe derdikeve yanî ne wayî ne wayî govenda me kurdî berê 200 însan dîlan dikirin govend xira nedibû û bi xweşikayî dîlan dikirin ana yanî ez nema karim herim şahiyekê ez mezûm bim jî Ez ez derim çavê xwe digirim yan ez berê xwe zîvirînim ev govenda ku ana dîlana ku dikin. Ne ne yanî dîlan ne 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 çanda me yî. Rast. Tişt ku ji çanda xwe derkevin yanî. Belê mamoste ji xwe bi rastî em jî cara wek dibêjim hazir dibin di şahiya de heta yanî gelek stran di nav muzîka kurdî de tên gotin ew stran me di heyatê xwe de nebihîstine. Ya jî meselen xuta bûk tê wedê çandeke kurdî heyî meselen stranê ser bûka hebûn. Niha ew jî bisqê û dirbekê tenê me ev stran lê dixistin. Rast e. Û hêdî hêdî û kesê ku hazir dibûn li şahiyê nas dikirin bê me çi digot. Me çi digot, me çi nedigot, gotin bi gotin herfiyen yanî dihatin fêmkirin. Rast e. Dihatin fêmkirin. Ema lê ana yanî Ritma orgê û eswatê orgê yanî ana wek mînak hêster bîn. Yanî jinik mezin û kalik ma ne ji heqê wan ew jî têkevin govendê ji xwe re hevkî bireqisin. Rast. Berê me dîtin yanî nêviyê govendê jinê mezin bûn û kal bûn û direqisîn. Ana tu nema wan dibînî mamoste. Rast. Tu nema zilamê mezin ma ne ji heqî wê ew jî têkevin govendê û dîlanê. Nikar dîlanê bike. Ev jî Ser vê ritma hanê. Vê ritma hanê û dibêjî guhertina ku tê çêbûyî. Nikarin, nikarin. Nikarin yanî nikarin dîlanê bikin. Jê hatin jê yanî jê qut bûn bi carê re. Rast. Yanî heq mafê wan çû. Mafê ev însanê wilo çûn. Ma ma govend ne ji hel her tenê çêbûyî. Rast. Berê diketin govenda û dîlanek wilo xweş dikirin, dilê me re wilo dibijiya wan, wilo govendik xweş digerandin. Lê ana mixabin yanî yanî qulipî. Rast e. Belê mamoste hema me aniha em ê stranek got bijê şixulê şahîye bav û kala a daxwaziya dilê mûte be. Em ê wê ji te guhdarî bikin. Serçava, serçava. Kerem ke. Dilo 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 Ay dilo ay dilo mala gewre qafilo Ay dilo ay dilo qeda bkeve şuğle wilo Dünya alem zevicin ez û te mana wilo Dilo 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 ay dilo. Servane ode alele delele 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 agare gavram Servane ode yo بجي شفا دحليو ورك شوشا لمفيو زيك نبرة بينا قضاء القزام وشيو دلو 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 دلو. مش لو منطقية كربيسية ناحية دعوة ديلان تدية دلو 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 دلو. مخابن سوري عفوا بكن والله يعني زود من الناس بلكي دنجم قال نم ساعات ببورين يعني. راست خبراتي اللي دنجي خوش بو. شخوف كاريتي براستي ام بيجن بيجن. تب سالاي او كارو خبطا هنري كري شايا كري. زود دفجة بردايجي از نما دستريم حبكي دنجم من نوك يعني ام جغاري كشين براسي. راست راست. نور بري ولو. خبراتي. بلي ما مستنها ام بيجن تشكاري ديك تشكار خبطي تشي حالي حاضر. شو انا كاري انا حاضر قصدكم کارگەها چێکردنا ئامورێن مۆزیکێ دەستەیا چەند و هونەر پێ ڕابوونێ. شخوا ئەم ئانا تێد کار دکن ئەز و هەفکارێ خۆ نەوی جەلال دەرویشێ برێ هونەرمەند ئەکرم دەرویش جامودی سلاڤێ مژێرانێ جەلالە. شخوا ئەنا ئەم بەلێ مامۆستا ئەف کارگەه لە کیژان باژاریە؟ شخوا دەستپێکاوێ مەل دربێسیە بەکرد دربێسیە ئەم پێنج شەش مەحاڵ دربێسیەمان شخوا ئەو خانی کولۆ لەگۆر دلێمە بدەستمە نەکرد. وێداوی شخوا ئەستەنێ بووم ژی و شخوا وەکو زانن کارێ ئاموران حەبکی یعنی زەحمەتە نە ولو کارکی ڕەحەتە. وێداویێ شخوا شو معمولێ شخوا. Û me hevkarê xwe dît û wî bir wezaretê û wafiqandin û ana ji bo xatirî wî ew hebkî muaq e, ji bo xatirê wilo me kargeh neqiland Amûdê di ber mala wî de yî jî. Belê mamoste. Biborînin yanî. Gotina xwe ji bîr neke telefona me heye hewalê me ser kontrolê vê telefonê. Elo. Elo merheba. Merheba serçava. Hûn çawa in mamoste? Sax mamoste kî bi me re yî? Îsmaîl Boreyê. Serçava mamoste Smaîl me te nas kir kirim ke. Spas, em silavê xwe gelekî ji bo we dişînin, sala nû jî li we pîroz dikin û li mamoste Hemed Şerîf. Belê em jî pîroz dikin li we. Serçava Smaîl gelekî bi xêr, silavê min jî ji te re hene. Spas mamoste, saeta te xweş bi, ser vî dengê te, ser vî filklorê tu dibêji, her bijî ji te re. Belê mamoste Smaîl ji xwe bi rastî tu jî hunermend î, tu jî distrêj î, tu xweş li sazê û baxlemê jî dixe, em dibêjin destê te jî şax bi, keda te jî di nava xebata hunerê de heye. Spas mamoste. Belê ji xwe mamoste bêtir me li ser şahiya û li ser çanda hunera kurdî me nîqaş dikir, Belkî te guhdarî jî kir. Belê wayê her bijî re xebera wî yê û em jî werê dibêjin belê wele. Saeta wî xweş bi ev çanda a filklorî vedigerîne mîna mamoste Hemed Şerîf kêm in. Belê. Saeta we xweş bi û bernama we saeta we xweş bi. Serçava. Gelek spas bo te Smaîl. Gelek Sêm çavê spas. te. Spas her bijî ji we. Ji bo telefona te tu tevlî me bû gelek spas Smaîl. Belê silavê Smaîlê ji te re hene û serkeftinê. Serçavê me gelekî bi xêr. Xebatê te jî pîroz dike. Smaîlê delal Belê silavê min jê re hene. Mamoste me got kar û xebatê we li ser hûn amûran ha çêdikin, amûrê muzîkê. Amûrê muzîkê çêdikin, em bisqa çêdikin, em tembûra çêdikin, baxleme. Belê. Ji xwe bi rastî. Serê salkê em li Amûdê ne. Li Amûdê. Bêtir çawa ye yanî kirîn û firotin çawa yî bi bi çi rengî yê? Milet dikiri, nakirin, ciwanê. Ji xwe yek heba tên em didin wan yanî yek yek lê em em cimlê kişî didin Qamişlo, cimlê em fatora çê dikin û em didin wan. Yanî xwedê Mihellata hene ê jêk mozîkê. Belê. Ew merc sexlin dibê hewqa teleb telebî yanî meselen 10 lazim e 15 lazim e dibê ji me çêkin û em ji wan çê dikin xilas dikin tên dibin. Belê mamoste karê amûrê mozîkê terhetiya xwe çawa tê dibîne? Ji xwe yanî ev yanî ji biçûkanî ji gavek dema ki ez elimîm fêrî mozîkê bûm kêfa min min digot yanî rokê ji roja gelo zirokê ez dixwazim ji xwe re amûrkê çêkim yanî wek xewnkê bû ji min re. Wek xewnkê bû ki rokê ji roja amûrkê çêkim. Ji xwe ji dema ku min dev ji dawet û şahiyê berda ez min xwe fêrî çêkirina amûran salekê du sala wilo li malê min ji xwe çê dikir, min xira dikir û yanî yek xira neke ji xwe ava nake. Belê rast e. Û hêdî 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 ev proje hat û ji xwe bû nesîbê me û wek ku min dixwest çêbû yanî. Yanî ev kar, ev proje wek dibêje ji xewn û xeyalê te bû. Xewn û xeyalê min û gelekî min jê hez dikir yanî xewn bû xewn, xewn bû ji min re. Guzrokê amûrkê çêkim. Ji xwe ev amûra di sê mijî de ev jî karê me yî, karê Belê, pîroz be, rastî xweşik çêbûyî. Karê kargeha me yî û hîn jê xweşiktir jî hene û em çê dikin yanî. Belê, em karê we rastî pîroz dikin, karekî Ji xwe ez silavê me ji Desteya Çand û Huner hene û endamê wê yek bi yek. Ji xwe ew bi vî karî re bûn, spasiya wan dikim. Belê. Belê mamoste ji xwe ez bêm cara yek yekemîn ez hunermendekî Mîna te dibînim ku karî wî karê dijî ji bo jiyana xwe layiqî hunera xwe dike. Yanî pir tensîq Ji xwe nêzîk. ne mişter ku yanî xewnek ji min re çima ji ber ku yanî bi hev girêdayî. Yanî yanî wek ez me ez muzîkekê çêkim ez amûrkê çêkim û li ser wê amûrê lêxim. Belê rast. Gelekî tişkî baş e û serkeftî ye. Belê rast e. Yanî li gor xwe çêkim li gor çawa. Çêkirina wan hest e, şiûr yanî. Şiûr çêdibe. Ne hema yanî wek mîna tu bê ji xwe re misalana gelek necar hene ji xwe re diriya û şibaka çêdikin. Yanî qiyasek wilo çêdikin ne ema ev em dixwazin amûra çêkin dengkî bide, deng rehkî bide. Reh rast. Ji ne ji tişkî, ji qurmê dara. Bêtir mamoste ji xwe te anî bêtir ji kîjan darî çêdibin? Gelek dar hene yanî wek mîna darê gwîza ji xwe pêda nabin li vir. Belê. Hene jî lê kes qêmîş nake wan jêke. Jêke. Darê tu wane halê hazir sinober in, kîna heye. Ev textê ku ana bi kar tînin ev in. Zan ji bo zendayî zan. Zan ji xwe em derin Qamişlo em dikirin. Şûh ji xwe yanî heyat amûrke çê dike sê rengê dara dikeve carna çar jî. Ana wek vêya mîna wek vêya ana ev ê wilo spî ev sinober e. Sinober e. Ev tûyî. Ev şûh e û zendê wê zan e. Yanî çar. Ji çar dara dikevê. Ji çar dara dikevê. Çar darî ê çar fêkî ya dikevê. Mamoste bêtir van amûra hûn dikolin ya hûn lef çê dikin em dibêjin? Ev em dikin şivin şivin. Em dikin şivin û em li ser agir wan ditewînin rokê ji xwe daxwaziya me hûn rokê serdana kargeha me jî bikin. Kargeha we bikin inşallah. Yanî em dixwazin werin hûn jî serdana wê bikin û. Wê bişopînin kar û xebatê we bişopînin. İnşallah demê pêş de em ê rokê serdana we bikin. Orkêş hat, ronahî hat, hûn jî werin em we dawet dikin ji hema. Serçava em jî hazir in ji xwe em li we digerin bi rastî. Serçava. Belê mamoste niha em ê tiştek guhdarî bikin. Em ê ana hinek wilo muzîk nî wilo filklor her Filklor em dixwazin serhawe. E tamam. Serhawe Em dixwazin wilo hebkî wilo têkevin mijarê. Rast e serhawe pir xweş in serhaweyê muzîkê. Destê te sax be. Saxtir. Her bijî bi rastî te nestra lê bes te hişt tembûr bistrî. Tembûr distrane. Bi rastî distra. Ê min hestê min were bû. Yani te hişt tembûr bistrê. Dest sax be. Walla gelek ana li hêviya tiştê wilo ne gelek kes hene bi hacetî ev muzîka kevnetor folklorê me gelek bi hacetî wê ne bi rastî. Yanî ez ana kêfxweş im ku ana me ev serhana lê xistin. Ez bi hêvî me ku ew kesê ku wilo ji van tiştê wilo hez dikin kêfxweş bûn ew jî. Belê. Destê te sax be. Belê mamoste niha di warê muzîkê de çi xebat we kirin, niha û çi pêşa we heye? Meselen di warê muzîkê de hûn çi karî we tiştek dikin, çi proje pêşa we hene? Mamoste berî niha bi sê çar sala min stranek ji xwe ser goristana Berkevirê min çêkiribû, min afirandibû. Belê, destê te sax be, me guhdarî kir. Ji xwe strana Berkevirê ji xwe hêviya me wilo biba klîp lê ez nizanim yanî çawa nebû klîp yanî min dixwest wilo bibe klîp lê nizanim yanî çawa bû. Dixwazim ez vê stranê ji xwe bi taybetî diyarî jengoriyên azadiyê dikim. Belê. Dixwazim perçakê di perça jê bikim. Belê, kirim ki. Ji xwe ev stran ji gotinê mamosta Brahîmê Berçesin silavê min jê hene. Belê, silavê me jî sersala wî jî pîroz dikin. Muzîka wê ji xwe min çêkir û min bi dengê xwe straniye. Ber kevira kevrê reş li te bû çi navkî xweş Ber kevira kevrê reş li te bû çi navkî xweş Tu bû warê şehîdan wan mêrxas û egîdan Tu bû warê şehîdan wan mêrxas û egîdan Ber kevirê, ber kevirê, ber kevira şehîdan Ber kevirê, ber kevirê, ber kevira şehîdan. Bi dilê xwe tez kir te şehîdê xwe himiz kir Bi dilê xwe tez kir te şehîdê xwe himiz kir Belê xaka pilingan gulîstana lêgan Belê xaka pilingan gulîstana lêgan Berkevirê berkevirê berkevira şehîdan Berkevirê berkevirê berkevira şehîdan. Tu wîr û barokanî ji erê deverê gulanî Tu wîr û barokanî ji er deverê gulanî Şêr û şîp te hêlanî te nekirî giranî Şêr û şîp te hêlanî te nekirî giranî Berkevirê, berkevirê, berkevira. Şehîdan ber kevirê ber kevirê ber kevira şehîdan. Belê dest xweş be wan bêjin sed rehmet li şehîda bin li giyanê wan î pîroz be. Hezar rehmet li gora wan be. Û Xwedê Teala sebrê bide dê û bavê şehîda di vê sersalê de. Silavê me ji malbatê ê şehîda. Şehîda re hemûya re. Û em spasiya Îbrahîmê Berces dikin ku ev gotinên layiq û bedew ji bo şehîdê Kurdistanê çêkirin û spasiya te jî dikin ku te jî awaz kir û te dengê xwe jî stira. Rêz û hurmet ji bo hemû kesî û ji bo şehîdan. Belê mamoste ji xwe demakê we ji bo opera karek dikir ew xebat çawa derbas bû? Ji xwe opera mamoste çar sal ez hezir bûm dar opera dar Esed li Seqafê û Fen li Şamê. Ji xwe dawa me dikirin kesê got ji xwe û program bi taybetî ji bo amûra bisqê bûn. Ji her deverê dihatin yanî ji ji hêla Lazqiyê dihatin ji Tartûs ji ji yanî muhafazatê Sûrî. Em em diciviyan lê wexta em em derdiketin yek bi yek derdiket ser mesrehê her yek û çanda xwe lê dixe. Yanî dema ku ez derdiketim me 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 Teqesîmê folklorê kurdî lê dixist. Me me çanda xwe lê dixist. Belê rast. Belê. Me çanda xwe jî lê dixist, me awan jî lê dixist. Me awan jî zanîbû. Ama ew a me nizanin lêxin. Ew xwe lê dixin, a xwe tenê lê dixin, a me nizanin. Ê min me awan jî lê dixist. Belê. Ji ber ku tu ji wan zîrektir î. Me awan jî lê dixist. Rast e. A xwe jî zanî tu awan jî zanî. Ana pirsakê em ê ji awan jî lêxin ana a yanî teqesîmê erebî ne ji xwe lê ji xwe lê Şamê, ji xwe lê Sahil, ji xwe lê Humsê wan. Lê ji xwe vê salê jî dawa min hebû lê ez neçûm yanî ji xwe min dev nema karîbû dev ji karê xwe berdam. Ji xwe ew sê royî sê roja li wir me re dimîne û û ribik saetê me re derdikeve her hunermendekê teqrîben 60 70 hunermend tên yanî bes mozîk tenê pê stran in. Belê. Mane nabêjim. Ji xwe îsal wela şandin dû me lê nesîb çê nebû zerim. Ji ber yanî ev caiha korona Covid 19 ji xwe ew jî tesîra wê hebû yanî li her tiştî yanî tesîra wê hebû. Belê rast. Ji xwe ji bo wilo jî ez nema karîbûm biçama Şamê dawa min jî yanî ji min şandin lê me red kir yanî û me Belê em karin giştek guhdarî bikin. Tamam. Belê em çûn şahiya ge xuta min derdiketin ser mesrehê me wilo dûzan dikir. Duwexînê vê dawetê çû. Duwexî ji xwe malê dûzan bikin û werin dawetê. Belê rast. Rast e. Gelek spas. Saz baş. Ji bo Ev hepkî teqesîmê şolê Hemsê şolê Şamê wan bûn yanî. Belê. Dest xweş bê de tiliyê te jêrîn sax bin Xwedê Teala qewetê bi te de serkeftin ji bo vê xebatê te bi rastî xebatekî pîroz te dike. Cihê derxweşiyê hunermendekî wek te ji bajarê Dirbêsiyê heye em cihê fixûrê ye. Em bi te serbilind in. Silava ji xwe ez diçînim ji dostê xwe re hevalê xwe re Dirbêsiyê ji biçûka haya mezin a ji xelkê wê re ji hunermendê wê re ji xebatkarê wê re û dora Dirbêsiyê jî. Karekî karekî pîroz e bi rastî karekî baş e. Em bi hêvî ne cîl nifşê nih. Ew jî riya we bigirin û vê xebatê we berdewam bikin. Wela em bi hêvî ne yanî kesê ku yanî wek berê yanî pêşiya ji me re digot digot tu karî bike karkî bike dibê ku tu ser biteebe. Rast. Got tu neteebe tu nakê yanî meqseda xwe yanî ciyê ku tu dixwazî. Lê carna yanî wek mîna Yanî ana xort lê nûhatî ana wilo ji muzîkê hez dikin dixwazin fêr bibin. Mesela carna wilo tên cem min yan ser telefûnê min diaxivin dibên ka min çawa yanî du roja sê roja min wilo be'lim min heylo du roja sê roja tê be'lim çawa tê be'lim du roja sê roja ma qey hema wilo yî xwarinik hema tu wilo bixwe tu bişû na tu jê hez nekî tu jê hez nekî tu nagihê meqseda xwe çi bi çi bi ne muzîk tenê. Çi be tu ji yanî ji. Ji te re nebe eşq. Eşq. Nebe hezkirin. Eşq mamosta. Nebe eşq. Eşq. Eşq tu eşqî wê nebe. Rast. Tu nakî meqseda xwe. Çi be yanî ne ne karê muzîkê tenê çi be. Her tişt. Yanî hezkirinek bi rastî. Belê. Ne bi derewa. Na. Bi rastî jê hez bike. Bi rastî jê hez bike ew jî ji te hez bike. Belê. Eşq be. Gote tu eşqî wê bû. Ji xwe tenê me dev jê berd. Tamam. Yani eşq insana miletê me yê Kobanî dibê eşq mere bodle dike. Em ê stranekê ser eşqê jî bêjin. Kerem kir. Em ji te gotarî dikin. Biborînin. Heger ez dîn bim bera dînê te bim Heger goz bimirim bera miriyê te bim Heger ez dîn bim bera dînê te bim Heger goz bimirim bera miriyê te bim Yarê evîndar im yarê birîndar im Yarê evîndar im yarê birîndar im Yarê çiqa xweş e hema li cem te bim Yarê çiqa xweş e hema li cem te bim. Çi ji me dixwazin yarê gundê me Navê me ev şa bin ev her du dilê me Çi ji me dixwazin ne yarê gundê me Navê me ev şa bin ev her du dilê me Gunehê kesî nayê bi vî halê me Gunehê kesî nayê bi vî halê me Qet sebra min nayê goz dûrî te bim Qet sebra min nayê goz dûrî te bim. Tu min napirsî tu bê nan û xwe ye Guhmet ne yar e me çi ji xelkê ye Tu min napirsî tu bê nan û xwe ye Guhmet ne yar e me çi ji xelkê ye Ez beriya te dikim çavê min li rê ye Ez beriya te dikim çavê min li rê ye. Tê bê biştexilî wez guhdarê te bim. Tê bê biştexilî wez guhdarê te bim. Dest xweş. Xweştir. Hestê te sax bin li dinyê bin tim bijî. Mamoste. Belê. Belê mamoste ji xwe dema me jî ez vê Me tiştek nehişt me negot. Nayînê maşallah û bijî xurcika te têje yê. Wallah mamoste biborîn dengê min yanî wek ku destpêka yanî wilo xweşik bi zû dine stirayê yanî. Belê dinya jî zivistanê. Ji xwe ev karê em dikin giş toz mozê dikeve qerka me toz moza Rast e. Amûra wan. Amûra belê. Ji xwe 10 8 deqê me mane ez bêm qey em ê bi dawî bikin mamoste. Em gotinê mamoste Mihemed Şerîf bigirin. Ji bo hunerê tu çi dibêjî, ji bo hunermenda tu çi dibêjî gotinê te yê dawî. Ji xwe silavê min ji hemû hunermendê Kantona Cezîrê hene yek bi yek silav. Daxwazê te di hundirê te de çi hene? Çavê wan. Yanî daxwaza me yanî me re karê resen bike. Belê. Yanî karê resen karê ê herî baş yanî me re ji xwe folklorê xwe jî vegere. Ji ber ku folklor bingeha me yî. Muzîka me yî. Muzîka me yî. Rast. Stranê folklor tim û daîm me re bi bîr yanî bila neyên ji bîr kirin. Ji bîr kirin. Ji bo ev nifşê gineh çê dibin yanî nifşê xortê nûhatî ew ji wan strana bibînin. Belê. Yanî çêtir ku li muzîka ecnebiya û cas û rap û nizanim çi û nizanim çi bela tembûra xwe vegere, li bizqa xwe vegere, li baxlama xwe vegere, stranê bav û kala bêje. Yanî ana wek mîna ana mesela ez ana strana Fatimê lêxim yanî me wela strana Fatimê lêxim ji ji yekî 14 salê nizane. Dest. Dibek fêr bibe, meroyî fêr bike. Belê. Yanî heta dibistana dijî mamostê muzîkê dibek tiştê wilo pêşwan kin yani. Divê derzek muzîka Kurdî hebe. Folklor. Folklora Kurdî hebe. Û ne tenê yanî stranê folklor behsa helbestvana ji wan bikin. Behsa hunermendê Kurd êk êk çûn ser dilovaniya xwe ê kevin kevin her yanî behsa wan bikin. Bela çanda xwe nas bikin. Çand û hunera xwe nas bikin. Yanî çand û hunera me Kurdî gelekî zengîn e. Lê mixabin yanî Ereba hinek ji xwe bir, Tirkan hinek ji xwe bir, Rojhilat ji xwe birin. Farisa birê. Me qeto qeto kirin, me bila kirin yanî lê giş çanda me yî, bingeha me yî. Rast. Ez bi hêvî me her kes li folklor vegere, stranê folklor. Belê gelek spas ji bo te em jî bi hêvî ne ku hêvî xewn û xeyalê te jî hêviyê te jî bi cî werin û ji xwe heta niha jî te baş li ber xwe dayî. Yanî em em çêbûn ji bo xizmeta çand û hunera Kurdî. Çi ji me bê xwestin em hazir in. Belê. Berê me ku vekin em herin. Çi lazim be em di xizmetê din yanî. Heya Xwedê Teala amanetê xwe bisî. Rast. Em hazir in. Gelek spas ji bo te mamoste Mihemed Şerîf Baravî û îro tu bû mêvanê bernama me. Ez kêfxweş bûm wallahi û salvegera we a şeşa jî ji xwe a radya FM Dirbêsiyê ez gelekî ji dil û can pîroz dikim. Em jî pîroz dikin lê te. Û sersala nû jî a derbasbûnê ji xwe li tevahiya miletê Kurd li her çar parça pîroz dikim. İnşallah ev sala 2021 salek aramî be û ser miletê Kurd tevahî inşallah taybetî li Rojava. Gelek spas ji bo kar û xebata îro te hat kir saetek ji wextê xwe ji hestê xwe ji nerînê xwe me jî guhdarê me jî li te guhdarî kirin gelek spas ji bo tevlîbûna te. Em memnûn bûn îro te îro mêvanê bernama bû. Rastî jî îro jî ket rok taybet him sala ne him sal vegera radya me. Yani wek bêjî İnşallah salek xêr û xweşî bi ser salek xêr û xweşî bê. Belê li vir jî em gaştin dawiya bernama xwe guhdarê me hêja bînerê ezîz. Li vir jî me saetek bi mamoste Mihemed Şerîf re derbas kir. Çi kesê ku li me guhdarî kirin, çi kesê ku bi telefonê tevlî me bûn, silav û rêzê me ji bo hemû kesî guhdarên me. Em silava xwe ji we dişînin, em dîsa jî sersala we pîroz dikin û em sersala Radyoya Dengê Dirbêsiyê jî we pîroz dikin. Li vir jî em digaştin dawiya xeleka xwe yê îro, em xatirê xwe ji we dixwazin. Lê mamoste Mihemed Şerîf wê strana ti ji me re bêje, em ê bi strana wî dawî bikin.